Selam aleykum guhdarên delal û ezîz û birûmet ev eksê ku ana xuya dike Seydayê Nemir Seyda Mela Abdulmecîd xelkê Ormiye Îranê ye. Mamosta digel Seyda Şeh Abdulqadir kurê Seydayê Nehrî îdama wan rabû. Dewleta Tirkayê wê îdam bikira. Sal 1925 Mamosta derbazî Îranê bû wisa? Belê. Derbazî Îranê bû. Seydayê Mela Abdulmecîd însanekî welê ye ku bi şoreşa Qadî Muhemed re wexta Qadî Muhemed li piya ser wî dîwarê bilind sohbet dike Seydayê Mela Abdulmecîd li xwarê bi şaş û cubê xwe diyar dike û xuya dike. Em ana jî li mala mamosta Seydayê Mela Abdulkerîm in neviyê Seydayê Mela Abdulmecîd xelkê Urmiyê. Seydayê Mela Ebdulmecîd Xuda rehm û kerema xwe lê ke bi Ustad Bediuzzaman re li gundekî Bîtlîsê hevalê hevî feqîtiyê bûne, bi nav û deng e. Heta panela wî çend sal berê li bira Urmiyê li dar hat xistin. Seydayê Mela Ebdulmecîd behsa wî bîranîna wî hate kirin. Ev jî neviyê Seydayê Mela Ebdulmecîd, Seydayê Mela Ebdulqadir Mela Ebdulkerîm mamosta. Sedet çawanî baş e dixwazim desta maçî dikim dixwazim tu jî hinkî behsa xwe û kalê xwe bikî pir jê hez dikim. Ez zorî bûm teqrîben şeş salî bûm wextê bapîrê min çû ber rehma Xweda. Xweda rehmê lê ke. Bapîrê min sala ez gote emir ke sala 1925 Îdama we ku teref Ototurkê we derket bû. Elbette ez nizanim hingî Ototurk bûye yan İsmet İnönü bûye. Atatürk. Atatürk bûye. Fermandeyê Kurdistana Îranê bû. Li li gundê Gumbetê wextê dewleta Îranê nasî bi eşaîr û Kurdistan jî min bapîrê min ku meşhûr bûye hate Îranê zor pêşwazî lê kirine, xizmet bo kirine, fexrî xwe dan kirine. Heta fexrî Seyda Mela Muhemmedê Barzanî li Akrê re Kurdistana Iraqê lê re hatiye bal û Dibe talebê wê xwexiye bal û xandiye ders xandiye û bal û xilas kiriye heta ew mamosta me yê Seyda Mala Xwedê Bêzayê te dîtibû Seyda Mala Seedullah ewna hemiyan ku micazî Seyda Mala Ebdurehman Mihemedê Barzanî bûn ku Iraqê dihatibû bal wê. Bo pîrê min jî hemêşe Tevlî şoreşa Qadî Mihemed bûbû ne wisa? Şoreşa wextê şoreşa Qadî Mihemed tev bibû çû muhabetê hatû çûna muhabetê kiriye heta wextê îlama Cumhuriya Komara muhabetê dikin lê li rex lala Qadî Mihemed bû wextê Qadî Mihemed Suxeranî jî diketin bal ve rûhesta pêşiya. Başa mamosta çawa Sedem Mela Mecîd ji Tirka ku diçe Tirkiyê û wî digirin Wê wê îdam kirine çawa xelas dibe wisa bi kurtahî dibêje. Çünkü diger diger Şeh Abdulkadir kurê Seytayê Abdulkadir nehiyê ge Sey Mihemed e ku bûye ewane ku îdam dikin bapiyê min jî ku hem tuhmet û mutehem bûye diger wan dikin bene gewerê. Gewerê qoy meqam gewerê diger aşna dibîtin. Nasî bû. Nas nasî bû dost dibîtin. Jî ew Seyd Ebdulqadir û Seyd Mihemed îdam kirine. Îdama te jî derketiye. Em çûn ez gete aşna me dostim nêzî te nasim. Ez ê te zamin berdem xwe hoyê je. Here İranê ji Here Wextê bapîrê min berden tê de no gewerê tişte molekê diren şevê dîtin. Molekê bo sibê dî gewerê no derkewtin. Gundê me têlezî hema te dîtiye û tunêlek heye mabeyna Hesen de û gewerê. Gundê bapîrê min dîtin milkiyet. Hêj de negeşti gund esker çi dura gund dike. Bapîrê min te gewerê. Her gewerê de molekê xwe dua şêrî tun û Axteqelek eşîra me dirya sabrû me şûra mêre ciyek bîtin. Bo pî mêrê kes sabrû tînîtin bêjî here ri Simoyl axa, Simko Simoyl axa hingî ew jî pêşmerge hebûne Somoyê menteqa Sêro Soma Biradost a menteqa bin destê wê de bûye û rêketa lale Simoyl axa 40 sala rêketin. Simoyl axa. Simoyl axa 40 sala rêketin bo pî min şevî gewerê diben. Diben babê min digot em 4-5 salî bûn diya me têj eskera pêşmergê İsmail Ağa dora gundeke eskera şer kirin. Şer kirin gotî hema bêrî got em no ca da şevê em hot milê me girt em hûne rakirin piş xwe sar kirin û diya tu tînin bo Îranê. Başa destê te maçî dikim hezar rehm û kerema Xweda Seydayê Mele Ebdulmecîd be li heval û hogirî wî be Xweda ji te jî razî be ji bo agahiyê te. Zor memnun Xwedê te razî be. Zehmet gêja.